Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. مو جيراني وانا. بله بله او همه جیران منه تدبینی؟ همین کدیه الکردستانیه بله. Eş binirim not iş navê. ها؟ کرو ده بلا خوش بفکلو؟ اذا باشا ورا ها تتخوزی او جی ببینه؟ يا زلمه ما جيبيني دوره وره. albuma azada. Abime azada. ام اشتري ده اللي بنر. Evet. Seri de binler. Neri? Ava kiye? اف بافيويا. Ev bavê wî ye. او باوی منه. بله. Bavê te ye. بله باوی منه. Çıkar edike. باوی من؟ Erê. باوی من ممستایه. بافيوي ما مستيا. بله. Tu kurê mamosteyî. بله. اف جيت دياويا. Ne yapê te ye? کرو دیا منه. Ha. تنابيني. Ne alo yüzüm جن böyle. جن نميرا. Maşallah maşallah. Ne çıkar edike? ما مستيا دياوي. دیا من جی ممستایه. Ava kiye? او برای منه. Bray te ye. بله. Ha işte çıtır اف ha. برايويا. برای منه. اف جي خوشكاويا. او جی خوشکا منه. Ha. بله. برجوانا. Puçuk bu ne çağı ya? بله. Vallahi kaşık bu ye. Yani kuşka te ye. خوشکا منه. زاني خوشكاوي چند ساليا. Çend saliye? خوشكاوي 15 ساليا. برای من جی 17 سالیه. Bray te 17 saliye. بله. برايوي 17 ساليا. Ha nalı ne? ها خوشکو برای من Ha. لدبستانی نه. خواندکارن. خندكارن. Normale. Bavê xwe mamosteye diya xwe mamosteyî bizin mele. اف جي بابيريويا. Bapîra te ye. باپیری منه. Vay. Miriye? نا. ساخه. Ay mala mı ne ya? بابيريوي پێشمەرگە بوو. Belli ya. Xorte ha. باش بنیره تدبینی چندی خورته. Vele. Aha. Ne vakte? Normale kalke mi ne kalke te ye. Eri. Tu ne çiye? Cemik kiye? Avji pirika mı ne? پیراویە. پیراویە. Pira te ye. Bele pirika mı ne? Bana çıkar dikir. Pirika men kar ne dikir? Le bapirimin peşmerge bu. Bele. Ha peşmerge çıkar. بەلێ کارە. Bapira te çı dikir. Yani tane peşmerge bu. Na peşmerge bu bele. Allah Allah. وێنەیەکی پرکەبنە. Belli. Rojda. Ve ne bapirimin vakti xort nişavi bike. بەلێ بەلێ. Çend saline? Ha. Le ve dere 35 saliye bapirimin peşmerge tedbini çendi xorte. Vele. Dedit? Ortak çuvan bu ye. Eri. Başa. Bak ne? Tu xwe dibînî li vir? Ha. Avji cirane mı ne? Vallahi Nabi bavar e. Çuvanım ha xort bibinin xort. Çave te xoro. Gelek civane. Vele. Terek çuvanı ha. Naminate. Îroj em ê fêrî grûbên cînavan bibin. Li Kurmancî du grûbên cînavan hene. Bele. Grûba yekem çi bû? Em me digot ez, tu, ew, em, hûn, ew. Lê carna gava ku ev cînav tên tewandin hin peyvên din dikevin şûnawan. Bele. Em dibêjin min, te, wî ji bo peyvên nêr, wê ji bo peyvên mê, me, we, wan. Em vê grûba duyan du kidek kartînin. Bele. Gava ku ez dibêjim navê te çi ye? Hûn dibînin ku te du grûba duyan de ye. We fam kir? Bele.
Ez dibêjim navê min çi ye? Navê te çi ye? Navê wî çi ye? Gava keçikek be, em dibêjin navê wê çi ye? Ha. Me fam kir? He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Bawer. Navê wî çi ye? Navê wî Azad e. Azad. Navê wî çi ye? Ha, navê wî. Navê wî Bawer e. Ka hevala we? Hevala me? Navê wê çi ye? Ha, navê hevala me çi ye? Erê. Navê hevala me Rojda ye. Navê hevala me Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Navê wê Rojda ye. We fam kir? Navê wî Wê. wê. Me. Ha. Me ye. Gava Rojda ku me ye. hevalê rast we. e. Gava ku hevalê we lawikek be, Belê. an jî zilamek be, wê çaxê em dibêjin navê wî. Mesela Navê te wî, got, navê wê. navê wî Azad e. Navê wî Bawer e. Lê gava ku keç be, em dibêjin navê wê Rojda ye. Te gihiştî? Aha. Navê wê Rojda ye. Erê. We fam kir? Belê. Fam kir. مو جيراني وانا. بلي بلي او حمي جيراني منه تدبيني؟ علي كردستاني، الكردية نوصل. الكردستانية بلي. ايش بنرم لط ايش نavê? ها؟ كرة دبلاخش بذاكلو؟ اذا باشا باشا ورا. ورا. تتخوز يوجي ببينه؟ يا زلمه ما جيب بيني. دوالة ولا. ابوما ازاده. Abime Azad e. امش سريده اللي بنر. Seri de binler. Nereye? Ava kiye? اف بافيويا. Ev bavê wî ye. او بافي منه. بلى. Bavê te ye. بلي بافي منه. Çıkar edike. بافي من؟ Erê. بافي من ما مستاية. بافيوي ما مستيا. بلي Tu kurê mamosteyî. بلي. اف جيت دياويا. Ne yapê te ye? كرة ديا منه. Ha. تنابيني. Ne alo yüzüm جن böyle bir جن نميرا. Maşallah maşallah. Hep çıkar edike? ما مستيا دياوي. ديا من جي ما مستاية. Ava kiye? او براي منه. Bray te ye. بلي Ha işte çıtır اف ha. برايويا. براي منه. اف جي خوشكاويا. او جي خشكا منه. Ha. بلي. برجوانا. Puçuk bu ne çağı ya? بلي. Valla kaşık bu ye. Yani kuşka te ye. خشكا منه. زاني خوشكاوي چند ساليا. Çend saliye? خوشكاوي 15 ساليا. وبراي من جي حفظ الصالية. Bray te 17 saliye. بلي. برايوي 11 ساليا. Ha nalı ku ne? خشكو براين من؟ Ha. لدبستاني نه. خندكارن. خندكارن. Normale. Bavê xwe mamosteye diya xwe mamosteyî bizin nele. اف جي بابيريويا. Bapîra te ye. باپیری منه. Vay. Miriye? نا. ساخه. Ay mala mine ye. بابيريوي پێشمەرگە بوو. Belli ye. Xorte ha. باش بنێرە باش بنێرە دبینی چەندی خورتە. Eri vele. ئەها نەوەکتە. Normale kalkim ne kalke te ye. ئێرێ Tu ne çiye? Cemik kiye? ئەو ژی پیرکا منە. پیراویە. Piraviye. Pira te ye. بەێ پیرکا منە. Bana çıkar dikir? پیرکا من کار نەدەکرد لێ باپیری من پێشمەرگە بوو. بەێ. Ha peşmerge jikare. بەلێ کارە. Bapîra te çi dikir? Yani tene peşmerge bu. نا پێشمەرگە بوو بەێ. Allah Allah. وێنەیەکی پرکەڤنە. Belli belli. ڕۆژدا وێنەی باپیری من وەختەی خورت نیشاوی بکە. بەلێ بەلێ. Çend saline? ها لەvê derê 35 saliye باپیری من پێشمەرگەیە دبینی چەندی خورتە. Eri vele. Dedit? Hortek çuvan bu ye. Eri. Başa. Bak ne? Tu xwe dibînî li vir? ئەو ژی جیرانێ منە. Vallahi Nabi bavarê. hortek çuvanım ha. Xort bibinin. Xort. Çavê te xaro. gelek ciwanê. Eri vele. Gerek çuvanı ha. Namine te ye.
İroj em ê fêrî grûbên cînavan bibin. Li kurmancî du grûbên cînavan hene. Belê. Gruba yekem çi bû? Em me digot ez, tu, ew, em, hûn, ew. Lê carna gava ku ev cînav tên tewandin hin peyvên din dikevin şûnavan. Belê. Em dibêjin min, te, wî ji bo peyvên nêr, wê ji bo peyvên mê, me, we, wan. Em vê gruba duyem du kudep kartînin. Belê. Gava ku ez dibêjim navê te çi ye, hûn dibînin ku te du gruba duyem de ye. We fam kir? Belê. Ez dibêjim navê min çi ye, navê te çi ye, navê wî çi ye, gava keçikek be, em dibêjin navê wê çi ye. Ha. We fam kir? He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Bawer. Navê wî çi ye? Navê wî Azad e. Azad. Navê wî çi ye? Ha, navê wî. Navê wî Bawer e. Ka hevala we? Hevala me. Navê wê çi ye? Ha, navê hevala me çi ye? Erê. Navê hevala me Rojda ye. Navê hevala me Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Navê wê Rojda ye. We fam kir? Navê wî Wê. wê. Me. Ha. Me ye. Gava Rojda ku me ye. hevalê rast we, e. gava ku hevalê we lawikek be, Belê. an jî zilamek be, wê çaxê em dibêjin navê wî. Mesela Navê te wî, got navê wê. navê wî Azad e. Navê wî Bawer e. Lê gava ku keç be, em dibêjin navê wê Rojda ye. Te gihiştî? Aha. Navê wê Rojda ye. Erê. We fam kir? Belê. Fam kir. Mane kurdî hebûna me ye. Mani ne ye?